Serokê Desteya Danûstandkara Sûriyê Nesir El Herîrî ragihand ku opozisyona Sûriyê li ser sîstema nenavendiya îdarî ji bo Sûriyê li hev kiriye û got jî belgeyên ku ji aliyê opozisyona Sûriyê ve hatine erêkirin behsa serwerî û yekîtî û serbixweyiya xaka Sûriyê dike û serweriya Sûriyê serweriya miletê wê ye. Di kongrekî rojnamevanî de roja Duşemba borî El Herîrî serbar kir ku pêkhateyên opozisyonê li ser nenavendiya îdarî li gel hin desthilatan ji bo navçe û parêzgehan ji bo rêveberina karûbarên xwe erê kirine û got ku Desteya Danûstandkara Sûriyê û Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê bi piranî li dijî federaliyê ne û tenê hin alî di nava opozisyonê de hene tenê li federaliyê weke pêşerojeke baş dinerin lê piranî li dijî wê yekê ne. Derbarê mafê Kurdan li Sûriyê, El Herîrî got, Kurd beşekî sereke ne ji gelê Sûriyê û tevlî tevgera şoreşgeriyê ji destpêka şoreşa Sûriyê ve bûn û beriya şoreşê jî tevgerna wan hebûn û got jî ku Kurd beşek ji Desteya Danûstandkara Sûriyê û Hevpeymaniya Opozisyonê û Komîteya Destûrî ne û Kurd xwedî daxwazna rewa ne û divê maf li wan were girtin. Derbarê rola Encûmana Nîştîmaniya Kurdî li Sûriyê, El Herîrî tekez kir û got, ENKS yek ji heft pêkhateyên Desteya Danûstandkar e û du endamên wê ji koma 37 endaman di nav de hene û tekez kir ku hejmar ne giring e lê ya giring hebûna daxwazên Kurdan li ser maseyê di gengeşeyên destûrî de û beşdariya wan di sazkirina pêşeroja Sûriyê de ye. Roja 23 ya meha borî Komîteya Destûrî ya Sûriyê ji aliyê Netewên Yekgirtî ve hat ragihandin ku ji sê beşan pêk tê, rejîm û opozisyon û civaka sivîl û biryare sihê vê mehê civîna xwe ya yekem li dar bixin, piştre jî dê grûpeke biçûkkirî ji wê komîteyê were berhevkirin.